Lê dor bidawîkirina operasyona HSDê li nav kampa Holê û encamên wê operasyonê ku derxistine pêş, niha peyamnêrê me Zana Omer ji Qamişloyê bi me re ye. Dem baş Zana û spas ji bo vê raporta te. Bi dawîanîna vê operasyonê tê wateya ku metirsiya DAIŞ'ê ya rasterast li kampê nemaye? Belê dem baş spas ji bo we jî. Ji xwe ew tekezî heye li ji aliyê Hêzên Sûriyeya Demokratîk, ji aliyê koalîsyonê ve, ji aliyê Hêzên Ewlekariya Hundirî ve ku ev bi dawîanîna vê operasyonê naye wateya ku xeterî li an di hundirê kampê de nemaye. Metirsiya ge heye ku carek din yanî tiştê ku astenga sereke ku şaneyên DAIŞ'ê di nava kampê de dikarin xwe veşêrin di nav jinan de, di nav bi cil û bergê jinan xwe vedişêrin û dibe ku hejmarek carek din karîbû xwe ji destê hêzên ewlekariyê veşêrin. Li aliyê din nifşekî nû yanî zêdetirî 12,000 zarok piraniya wan niha bi bandor in ji jêr bandora îdeolojiya DAIŞ'ê ne, bi taybetî li beşê beyaniyan yanî zarokên li wê derê gelekî hatine bandorkirin bi îdeolojiya DAIŞ'ê. Tiştê ge heye ku dibe ev operasyon heta demekê bihêle ewle hebe lê wek operasyona Adara sala sala derbasbûyî de ew jî demekê heta du meha bêdengî hebû lê paş carek din DAIŞ'ê di hundirê kampê de aktîv bû. Baş e Zana, her çendî em dizanin ku yanî DAIŞ, metirsiya DAIŞ'ê li nav kampê tenê ne tenê ye, yanî şaneyên razayî li derveyî kampê hene, li aliyê Dêra Zorê tên, pêwendiyê wan diyar e hene ku me dît jî ew rûdanên Li zindana Hesekê bûyî yanî di vê yekê de hêzên Sûriye Demokrat çawa dikarin piştrast bikin ku ne tenê li nava kampê berên li derdora kampê jî ew metirsiya nemînê û piştrast bikin ku tonerên ku wan kolandî hemî hatine xetimandin yanî piştrastbûneke di vê derbarê de heye ji aliyê hêzên Sûriye Demokrat de? Hêzên Sûriyeya Demokratîk di heman dema operasyona li nava kampê de operasyonên hevpar bi Koalîsyona Navneteweyî li bajarokê Holê bi xwe çêkirin. Riyên ku ew cîhadîstana ku ji kampa Holê derdikevin derva û beşdarî êrîşa dibin, yanî encamê wê heta niha nehatine zelalkirin tevî ku ev operasyon bi dawî hat. Lê gelek tunelên ê ku ji bo veşartinê di nava kampê de hatine xetimandin. Lê riyên derketinê ango riya revê ji nava kampê ji bo ku beşdarî êrîşa li dervî kampê bibin eveya hîn heta niha ne zelal nebûye. Lê tiştê hatiye tekezkirin wek agahiyeke pir taybet ji bo Dengê Amerîka jî çar kujerên êrîşkarên Girtîgeha Sînaayê ewana ji nava kampa Holê hatibûn derxistin. Yanî ji hundirê kampê reviyabûn û beşdarî wê êrîşê bûn. Li aliyekî din tişt xeteriyekî din di nava kampa Holê de heye ku ji ber ku piraniya malbatên DAIŞ'î yên hemwelatiyên Iraqî li kampa Holê hene, piraniya wek rayedarên lîderên DAIŞ'ê yên ku şaneyên DAIŞ'ê li Iraqê jî birêve dibin di hundirê kampa Holê de ne. Baş e, zana te behsa wan kir, em dizanin ku berê demekê şandeke ji Iraqê hatibû ji bo em bibêjin wergirtina em bibêjin DAIŞ'iyên Iraqî. Ew prose gihîşte ku gelo hîn berdewam e wê ew em bêjin DAIŞ'iyên Iraqî werin radestkirin bi temamî? Belê, ji xwe Koalîsyona Navneteweyî wek di daxuyaniya xwe de û Hêzên Sûriyeya Demokratîk û Rêveberiya Xweser vê rexneyê li hikûmeta Iraqê dikin ku tevgera vegerandina Iraqiyan ji nava kampa Holê pir giran derbas dibe. Yanî di nava ji 2018 de heta niha tenê nêzîkî hezar malbatî hatine vegerandin di dema ku ew nêzîkî 13,000 in. Yanî koalîsyon jî û Rêveberiya Xweser jî doz li Iraqê dike ku tevgera vegerandinê bileztir bike. Lê diyar e ku rewşa navxweyî ya Iraqê bandorê li ser vê yekê dike. Li aliyekî din jî civaka a Iraqê red dike ku ev kesana vegerin. Belê peyamnêrê me Zana Omer tu ji Qamişlo me re bûyî gelek spas. Spas xweş.